Ez bi avakirina Kurdistan 24 pir kêfxweş bûm ji ber ku bi rastî Kurdistanê de valahiya televîzyonên profesyonel hebû. Kurdistan 24 ew valahiyê gor em bêjin derfetên xwe tijî kir ji ber ku piranî televîzyon televîzyonên partiya bûn. Kurdistan 24 profesyonel kar dike hem ji her parçeyên Kurdistanê hem ji hemû dinyayê profesyonel nûçeya tîne li ser ekranê û em agahdariyên objektîf distînin û ez dibînim diasporayê da jî tîmekî vira li Almanya heye xebatên baş dike ku derê çalakiyên Kurda hebin gor derfetên xwe diçin û nûçe çê dikin û em jî jê agahdar dibin ez pir kêfxweş im wî warî da. Kanala Kurdistan 24 ku yek ji kanalên herî bi nav û deng e û xwedî rol e di nav her çar parçeyê Kurdistanê û cîhanê de. Bi rastî dema ku Kurdistan hate damezrandin gelek rola Kurda dengê wa baş belav bû li her çar parçeyê Kurdistanê. Wek ez gelek siyasetmedarê Kurd wek ez gelek cara beşdarî vê televîzyonê ba bi rastî televîzyoneke gelek karê xwe profesyonal dike. Bi giştî piştî derketina van kenalan piçekê pitir rolê Kurd ji derveyî welatî xelkekî ya dîtî. Gila û gazindêt xelkî digeheştîne cihêt peywendîdar. Dîsan kêşeya Kurdî hizra min ya Piçekê ya ba kêşeyeka cîhangêrî yanî ya ya sinorekî derbas bûyî. Ev jî hîmet û zehmeta kenalê Kurdistan 24 û kenalê wekî kenalê Kurdistan 24 bê ferq û cudahî.